Tu nimêja xwe jî qeza bike. Mirovekî gelek zahid hebû, lê gelekî jî riyakar bû. Rojekî diçe mêvanê paşê. Paşe xwarinek rewşedar îkramî mêvanê xwe dike. Mêvan diqedime ser sofrê lê hindik xwarin dixwe. Dema nimêjê tê jî mêvan nimêja xwe jî dirêj dirêj dike. Ji bo ku paşe qîmetekê bidiye û wî bipesnîne. Ji ev mêvan lehzekê dimîne û diçe mala xwe. Ji kevaniya xwe re dibêje ez birçî me ji min re xwarinê bîne. Kurê wî jî dibêje bavim ma tu mêvanê paşê bû, çima qeyta têr xwarin nexwar? Bav dibêje kurê min, paşe ji bo ku min nelomîne min hindik xwarin xwar li wê derê. Kur jî ser vî hayî wiha dibêje bavo, pêwîst e ku tu nimêja xwe jî qeza bikî, çinkî te li mala paşa nimêja xwe jî gelekî dirêj kiribû.